Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê Musulmana Peyxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibê min husni İslamil mer'i terku ma la ya'ni. Dibê insanekî Musulman ku bixwaze Musulmantiyayê xweşik bibe gereke tiştê ku jê re ne lazim bê pê re uğraşmiş nebe. İnsanê Musulman bê çi jê re lazim e gereke bi wî tiştî re uğraşmiş bibe. Carna insanên di ber dîwarekî re derbas dibin, di meyzên ku hinek di hundirû de xeber didin, guhê xwe diyê de dibe acaba ev insan di hundirû de çi xeber didin. Halbuki mala xelkê ye, xaniyê xelkê ye, cîranê te ne, çi ihtiyaciya te pê heye, tu guhê xwe didê mala we ka di hundirû de çi diştexilin. Xwedê Azze ve Celle di Qur'anê de dibe we la tecessesû, dibe casustiya insana neke. Neçe xeberdanê xelkê yanî tiştê ku gizlî ne, neçe nexwaze bielme. Çimkî ew tişte re ne lazim e, wextê tu bixwazê bibê Musulmanekî qenc, gereke tiştê ku ji te re lazim bin tu bi wa tişta re uğraşmîş bê. Me gelek melatî li gunda kir, me li dera kir, wextê ku em gênc bûn axleb, mesela tê mezênê hecîkek, sofîkek hat, got Seyda, got ka navê diya Nebî Musa çi ye? Ya mesela sorî kedî pirsî, ema ew soriya wî ti feyde tê tune ye. Ti ihtiyacî pê tune ye. Tu ji eynî hecî tu pirsê tu dibê ma ka Fatîha xwe bixwêne nikarê bixwênê. Tu dibê tehiyata xwe bixwêne nikarê bixwênê. Tu dibê ma şertê İslamê şertê îmanê çi ne tam nikarê cewab bidê. Yanî tiştê ku jê re ferz û lazim in bi wa tişta re uğraşmiş nabê, diçe sorîkê ji derekê tênê dibê ma çend bizmar di gemiya Nebî Nuh de hebûn. Yanî acaba ev sorî sorî ye? Halbuki tiştê ku ji te re lazim in gereke tu wa tişta bipirsê. Tê bîra min em feqetiyê bûn, hecîkek hate nav feqeha got feqîno got sorî kem ji we heye, ez ê ji we pirsim kî zanibê weke vêga ez ê 100 milyon pere dimê de. Me jî me got ka bê wê çi pirsê, got vêga du heb hevalê hev hene zaf hijjev dikin. Yek li bajarekî ye, ê dî jî li bajarekî dî ye. Vêje ew heval diçê mala hevalê xwe. Ji wî bajarî diçê mêvandariya wî, ê berê weke vêga îmkan tune bûn, ser heywana bû veya bi meşê bû, wextê tu ji qonaxekê diçûyî qonaxeke dî, cilê te dilewitîn, laşê te tev xwê dida, pora te tev toz dibû, tu li erdê dirûniştî, te xwe li erdê dirêj dikir, cana di rokê de tu nedigihayî mala hevalê xwe, dostê xwe, ê ew yolculuk piçkekî wî zemanî zehmet bû, dibe êvî jî piçkekî mesafa wî dûvdirêj bû, çû mala hevalê xwe, meyzan ku hevalê wî çûye nêçîrê. Pîreka wî got birayê ma serê xwe naşoyê, got laşê te û cilê te tev lewitîne, got dixwazê xwe bişo, ez jî cilkê te paqij kim ez bişom. Weke vêga du dest sê dest cilê insana jî tune bû, got wela baş e min zehf zehmetî kişandiye, got îmkan hebe ez serê xwe bişom baş e. Dibê hê ev di hemamê de bû, mêrê jinikê hat. Meyzan got hewşê de yek di banyo de ye. Halla halla got ev kî ye? Meyzan got zilamek tê de ye. Dibê şûrê xwe kişand, got dêmekî haşa yanî bi tiştin bi aylam kirine hatiye vê ji bo pîsîtiyê hatiye. Dibê şûrê xwe kişand, viyê di hemamê de jî meyzan got va yekî li derve şûrê xwe kişandiye, wî jî raşte şûrê xwe û dibê danîne hevdî. Danîne hevdî her duka serê hev jê kir. Her duka serê hev jê kir, dûv re hekîm û doktor hatin serê wa dîse bi laşê wa vekirin, ema xeletî kirin. Serê vîna bi vî laşî vekirin û serê vîna jî bi vî laşî vekirin. Yanî bedena wa eynî ye ema serî de gîş bû. Û dûv re her du jî sax bûn. Ka eceba ev pîrek ya vî mêrî ye yosa ya vî mêrî ye. Yanî. Pîrek ji govdê re ye yoxsa ji serî re ye? Ev jin jina kê ye? Ê tabî wî çaxî feqiha ya go hecî Xwedê ji te razî wê çawa serê wa ayrî wê wa serê wa çapraz wê pe vekin serê vî bi vî vekin serê vî bi vî vekin wê dûv re sax bin û wê îce dawa jinikê kin ma ev sorî ye. Ê tabî ê me jî wî çaxî êm ez ne zehf mezin bûm yanî hê derza min jî li xwarê bû feqet adeteke mala me hebû bavê min jî mela ye ew jî seyda ye bavê min carê wextê kitêb dixwendin beriya ku ji însana re bêjê veya wextê ku kîtabek ji xwe re mitale dikir araştirme dikir wextê tiştekî îlgînç tê de hebana daîma ji me re digot. Carekê bavê min mesela ku wela însanekî ku wefat bike, rehmet bike, ew însan artiq nîkeha wî betal dibe. Yanî mesela diyelim kî însanek rehmet bike û dûv re mesela em bêjin zemanê Hezretî Îsa de şemîş bûye, ê Hezretî Îsa çi dikir mirî sax dikirin. Diyelim ki ya zamanê pêxemberê me de diyelim pêxemberê me bi mucîze göstermiş kir yek sax kir. Wextê ku ew însan careke dî sax bibe bi mucîzekê ew însan artıq jina wî ne jina wî ye, mala wî ne mala wî ye. Yanî çunku mirin nîkahê betal dike. Jilo mesela li gorî hinek mezheba mesela wextê ku pîrekayekî rehmet bike yek nikarê bişoyê. Ema mesela li gorî mezhebê me wextê pîrekayekî rehmet bike yek karê bişoyê. Çima? Çunku hê baxeyekî wêna pev re dewam dikin çunku idde jî çar meh û deh roj in. Mesela wextê ku zilamek rehmet bike pîrekek çar meh û deh rojan nikarê bizewicê. Ji ber ku hê baxek dara wa de heye mezhebê me dibê karin hevdî bişon ema mesela di mezhebê Henîfî de Allahu a'lem mesela dibê mesela mêr nikarê jinê bişoyê ya de jin nikarê mêr bişoyê çima çunku di ara wa de ew mirin nîkahê betal dikê. Bêje ez zarok jî bûm ji ber ku zemanekî wilo bavê min behsa vê meselê kiribû, min got hecî got çi ye? Min got jinik kîjanî bixwazê karê bi wî re bizewicê. Ew jin ya wî ye. Ema jinik bêz wa herdûka jî naxwazim wî çaxî ew zilam nikarin îdda bikin bê wela îllet ya min î. Çima? Çimkî her du mirin, carke dî sax bûn, welew kî serê wa degîşî bûye, dîse jî ev jinik behra her duka jî nakevê, wextê jinik yekî ji wa bixwazê karê pê re evlenmîş bibê. Ji gelê misilmana yanî vêna çîrokeke, sualeke temam tê pirsîn ema çi feyde tê de heye? Çi feyde tê de heye? Yanî feyde tê tine ya. Ema ew însan çime dipirsê, dibê eceba ka ez herim yanî va ez jî tiştekî zanim, wextê ku ev însan vê soriyê dipirsê amaca wî çi ye? Amaca wî ku wilo xwe bênê gundemê, bêje bê va wela ez vê soriyê zanim, demekî ev mesele li cî nedî derbas bûye ji ber kiriye, herê ba kîjan melayî, ba kîjan feqehî, Tê meyzenê ew sorî ji wî melayî pirsî, ji wî feqeyî pirsî, wê bê wextê ku mela nizanibê weya feqe nizanibê, wê bê ya min sorîkek ji melê pirsî, melê nizanîbû. Helbukî wextê mela bêjê bê ka were, ka were ez ê soriyekê ji te pirsim, ne sorîke zor, Hema ka Fatîha xwe bixwêne û manayê ji min re bêje. Tehiyatê bixwêne û manayê ji min re bêje, însanekî ku 40 salî ye li mêj dike, ew însan belkî nikaribe wî îşî bi cî bêne. Bêje însanê misilman gereke daîma tiştê ku jê re lazim in, îhtiyaciya wî pê heye, wa tişta bipirsê û xwe bielmêne. Yanî mesela însanek tê mêzênê 40 salî li mêj dike nikare tesbîhatekê ji ber xwe ve bide. 40 salî li mêj dike fatîha xwe tam nizane. 40 salî li mêj dike tehiyata xwe tam nizane. 40 salî li mêj dike ti navê pêxemberê wî jê dipirsê carna nizane. Dibê yekî cemaetê pirsîn go hecî gowa tu çûye hecê jî tu çûye Mekke û Medînê jî. Ka em ê sorîkê ji te pirsin. Go ka pirsin. Go ma navê pêxemberê me çi ya? Go wala go go ne roniya çava bê ez nizanim. Roniya çava. Ê Xwedê ji te razî erê temam yek dibê roniya çava ama navê wî ne roniya çava ya. Navê wî Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem a. Yanî însan gereke xwe bielmêne dînê xwe. Roja qiyametê Xwedê Ezze we Celle wê vî hesabî ji me kê. Hê tirbê de wê ji me ê pirsîn, wê bê ma Rebbê te kî ya? Pêxemberê te kî ya? Dînê te çi ya? Birayê te kî ne? Xwehê te kî ne? Îmamê te kî ya? Gereke tu vana hê tirbê de cewab bidê. Gereke tu karibê bêjê bê wela Xwedê Rebbê min e, Hezretî Muhammed pêxemberê min e, misilman birayê min in, pîrekê misilmana xwehê min in, îmamê min Quran e. Gereke tu karibê çi bikê? Tu va cewaba bidê. Ê wextê dinyayê de te xwe neelmandibê û te pê emel nekirbê, Tê çawa cewaba xwe dê? Bije ji wilo însanê misilman min di serî de jî got, Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibê eger ku tu bixwazê bibê misilmanekî qenc, tiştê ku ji te re ne lazim bin, tiştê ku beredayî bin, gereke tu pê emel nekê. Wextê ku tu pê emel bikê, tê daîma bi va tiştê boş re uğraşmîş bê, tiştê önemlî tê qaçirmîş kê. Yanî wextê însan tiştê önemlî nekê û tiştê önemsiz zaf qîmet bidiyê de ew însan nagê hedefa xwe. Însanê musulman gereke îmaneke wî saxlem hebê û emelekî wî qenc hebê. Ji bo ku evana jî çê bibin gereke xwe bielmênê. Mesela di Quranê de Xwedê Ezze we Celle ji pêxemberê me re dibê vê duayê bike, Bê ya Rebbî ilmê min, zanebûna min zêde bike. Xwedê negotiye pêxemberê me mesela bêje bê wela malêm zêde bike, zarokêm zêde bike, gotiye bêje bê ya Rebbî ti ilmê min, zanebûna min zêde bike. Însanê musulman jî gereke xwe bielmênê, wextê tiştek jê re lazim bê, gereke ji ehlê ilmê bipirsê, Xwedê Ezze we Celle jî dibê, Fes'elû ehle zikrî în kuntum la te'lemûn. Eger hûn tiştekî nizanibin jê zane bipirsin. Wextê ku hûn ji wa însana bipirsin, ji ê uzman bipirsin, ê zane bipirsin, wê we elimên ne dînê we, hûn jî hûn ê elim ne dînê xwe û tiştê ku ji we re ne lazim be jî pê re uğraşmîş nebin, pey tiştê wilo nekevin. Wextê hûn pey wa tiştka bikevin, wê qelîta we kêm bê, hûn ê kêm bin û hûn pê jî mezin nabin. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu.